Ez li ber dergahê te ya Rab dikim zar û fîzar. Talibê efwa gunahim ya ilahî el eman. Raciî puşman ji qelbim tewbedarim tewbedar. Pir gunehkar û zelîlim raciî efwa te me. Rûreşim rûjî qiyâmet bêkes û şermende me. Ez ji te rehmê dixwazim tewbedarim tewbedar. Pûşîmanim ser gunahê xwe xwezî min nekira. Ya ilahî min bide xatirê dûst û hûgira. Pûşîmanî tewbe nesûhim tewbedarim tewbedar. Ya Gafûr efwê bike tu seyyiatî min temam. Pûşîmanim ji gunaham bêde min rehma temam.